Wezîrê Derve Amerîka Antony Blinken li Brükselê bo ji nû ve avakirin û vejandina hevalbendiyên Amerîka stratejiya rêveberiya Biden diyar dike. Blinken got ku Amerîka dixwaze peywendiyên bihevbendên xwe re ji nû ve ava bike. To express the United States. Ez hatim vir daxûsozên Amerîka ji bo NATOyê diyar bikim ku pitire ji heftê salan awistûna bingehîna aştî û aramiya welatên li ser Okyanosê Atlantîkîn. Ez hatim Brükselê ji ber ku Amerîka dixwaze berî her tiştî bi hevbendên xwe yên NATO re hevkariyan ji nû ve ava bike. Blinken bi heftayê xwe yê Türk Mevlüt Çavuşoğlu re jî civiya. Blinken got ku Tirkiye tevî cudahiyên bi Amerîka re pêdiviyê ku di nava NATOyê de bimîne. Differences with Turkey, including over the S-400. Neva şartiye ku Tirkiyê hevpeymaniyek kevnara û hêja û ez bawer dikim em pir dixwazin ku ew girêdayî NATOyê bimîne. Ez bawer dikim ev di berjewendiya Tirkiyê de ye jî. Xesra Spî jî ragihand ku Serok Joe Biden plan dike ku roja pênşemê bi vîdeokonferansê bi serokên Yekîtiya Ewropa re li ser xurtkirina têkiliyên bi Amerîka re biaxife.